Koçberiya filmên karton ên biyanî û Kurdî. Metin da. Bi navê xwe yê cîhanî anîmasyon lê bi navê filmên karton ên biyanî yek şişaxên herî giring ên hunera sînemaya dirêj e. Di dîrokê de yekemîn filmê karton ê biyanî sala 1908 ji aliyê Emile Kolve bi bikaranîna anîmasyona bi destkişandî hat çêkirin. Ev bû gava yekemîn a ku ev pîşesazî heta îro bêra westan berdewam bike. Deya mîna her qadên jiyanê di vê qadê de jî bawayeke serdest ket nav kar û bû welatê ku ev dîmen herî zêde li cîhanê belav kirin. Pîşesaziya filmên karton ên biyanî li Deya bû pîşesaziyeke mezin. Bi vê wateyê şîrketa herî mezin Walt Disney'e û karakterê bi navê Mickey Mouse ku cîhanê dan nasîn bû yek karakterî herî naskirî. Ev karakter ji aliyê Deyayê ve li gelek welatan hat belav kirin. Di salên pêş de Deya bi çîrokên xwe re li hengên qerfok adapteyê çîrokên biyanî kirin û ev li heng xistin xizmeta filmên karton ên biyanî li cîhanê. Carinan propagandaya tund rew, carinan jî pesnê Deyayê didin, bilind dikin û hesteke veşariya heyranîgê bi pêş dixin. Mînakên wekî Superman, Spiderman, Kaptan Amerika û gelek li hengên bi vî rengî bi cîhanê dan nasîn. Hayao Miyazaki. Sînemaya ruh dayînê yek ji hêmanên dîmenî yên herî giring e ku çîrok û çandên berê dikîne roja me ya îroj. Hayao Miyazaki derhênerê Japonî ye ku serdestiya filmên karton ên biyanî yên Amerîkê têk bir û ji vê hunerê re deriyeke cuda vekir, bû navê herî giring ê xwedî cîhaneke xeyalî ya fireh ku bikeve nav rûpelên dîroka sînemaya cîhanê. Ev derhênerê ku şêweya xêzkirina anîmasyonê li cîhanê de nasîn û hezkirin, di filmên xwe de çanda Japonî bi anîmasyonê bi cîhanê de nasîn û di heman demê de peyamên gerdûnê dide. Li Japonyayê nifş bi çanda van filman mezin dibin, nêrînên wan ên jiyanê dibe mînak û derdikeve holê. The Simpsons û Amerîka. Filmê karton ên biyanî The Simpsons ku Matt Groening afirandiye, sala 1989 li Deyayê başê li hemû cîhanê hat weşandin û gihîşt qadeke gelek berfireh. Taybetmendiya herî mezin a vê çîrokê ew e ku bu yerên pêşerojê berî dema qewinandinê derbasî senaryoyê dike û piraniya wan pêk din. Nivîskarên xêzefîlmê ji yekîneya bernameya radyoyê ya Newsbeat a BBC re axivîne û gotin ku ev yek li dijî texmîna gelek kesan bi teoriyên komploger ve nayê girêdan. Ji ber ku di xêzefîlmê de li ser gelek mijaran texmînên pêşerojê tên kirin û îhtimala pêkhatina wan zêde dike. Lê ev ravekirin rê li ber pirsên ka senaryoyên di xêzefîlmê de ji aliyê kîjan kesan ve tên nivîsandin ve nake. Şînok û komünîzm. Medyaya dîmenî qadeke pir giring e ku digîje qadeke mezin û di vê qadê de bazara filmên karton ên biyanî mezin dike. Li vê qadê armanc zarokin. Rasterast peyam nade, lê bi rêya peyamên veşarî ku tên dayîn di binhişê mirovan de rû dide. Mînaka herî mezin a vê yekê filmê karton ên biyanî Şînok e. Şînok ku ji aliyê xêzkarî Belçîkî Pierre Clifford bi navê Peyo ve hatiye afirandin, sala 1981 li gelek welatan hat belavkirin û weşandin. Di salên derbasbûyî de bi hinceta propagandaya komünîzmê li gelek welatan hat qedexekirin. Sedema van qedexeyan yek ji wan ew e. Rêberê Şînokan, bav Şînok, bi kumê xwe yê sor ku dişibiya Karl Marx li gundê Şînokan jiyaneke komînal qebûl dike û her kes bi xwezayî karê xwe bi rêve dibe. Li gundê Şînokan cihên îbadetê yan pîroz tune. Hemû milk milkê gund û gundiyan e. Kesî bixwaze bi awayê xwe bi rêve bibe, dikare bikarbîne û bi rêve bibe. Şînoka kêr nehatî jî bi jiyana xwe ya xweser ve wekî şînokên din dijî. Pisîkê, Gargamel jî dewleta kapîtalîst a mezin temsîl dike. Ev hemû tesadüfin, anna bizanebûnin. Filmê karton ê Şînok em careke din temaşe bikim û biryarê bidin. Kurd û filmên karton ên biyanî. Kurd an jî bi rastî zarokên Kurdan demeke dirêj neçar mane ku filmên karton ên biyanî li ser ekranên kanalên Pergalî temaşe bikin. Li tiştekî aîdê xwe tê de nabînin. Polîtîqaya fermî ya înkarê ku dewlet di filmên karton ên biyanî de derbas dibe, bi awayeke cuda û tund bi zimanekî tirkî berdewam dike. Li hember vê paşaftin û qirkirinê Zarok TV ku bi Kurmancî, Soranî û Zazakî 21 Adara 2015 dest bi weşanê kir û ji van gavan re got bes, zarokên Kurdan ji vê kanalê pir hez kirin. 29 îlona 2016 bi hinceta darbeya 15 tîrmeyê hat rawestandin.
Bi Zarok TV re 12 kanalên televizyonê û 11 kanalên radyoyê hatin girtin. Başê qedexeya li ser Zarok TV'yê hat rakirin. Lê zagonên qedexekar û bêderfetî her tim li ber Zarok TV dibin asteng. Dîroka Kurdan û têkoşîna berxwedanê ew qas dewlemend e ku dikare bibe îlham ji sed hezaran senaryoyên fîlmên kartonî re. Bi vê wateyê qada herî mezin a ku em ji nifşên pêşerojê re bihêlin an jî ji zarokên xwe re vebêjin, bêguman bi qasî fîlmên karton ên xwemalî jî divê. Ji holê rakirina valayiyên li vê qadê divê bibe yek ji prensîbên pêşeroja me û hemû zarokên me.